Ev dilem û hemî demên we xweş temaşevanê nîja di bernameya îro ya basî roj de gel we. Duwarê navxweyî û navneteweyî de Tirkiye birsgirêkên berfere here ber bi çapê. Ji aliyê bi taybetî welatên Rojava û sazûmanên navneteweyî ve Enqere bi bin pêkirina mafên mirovan, mafên bîrûremanê, azadiya rojnamevegerî ve tê tomatbar kirin. Her wiha sekna Tirkiye girêdayê rewşa herêma rojhilata navîn jî dibe cihê rexneyan. Îro meşa Partiya Komariya gel CHP ji bo dadweriyê ji Enqere heta Stenbolê jî bi xwepêşandana girseyî li Maltepeya Stenbolê bi dawî hat. Xwepêşanderan xwesta xwe ya dadweriyê li Tirkiye anîn ziman. Partiya Demokrasiya Gelan HDP jî hevkariya xwe li gel vê meşê anî ziman. Referanduma serxwebûna Kurdistanê babetek din agerm di rojava Tirkiyeyê de ye. Siyasetmedar, pîskor, medyaya Tirkiye rojane li ser vê babetê ya dîrokî ji bo Kurdan û Kurdistaniyan dirawestin. Nirxandinên cuda tînin ziman. Ji stûdyoya me ya Enqereyê li gel parlamenterê wanê ya Partiya Demokrasiya Gelan HDP lezgîn botan Kurgiliyên van mijaran em dê binirxîn. Kek lezgîn em ji vê pirsê dest pê bikin her duhî Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan li ser pirsek rojnamevanê Kurd di lûtkeya G20 Hamburg de hevserokê HDP Demirtaş ku hîn jî derneketiye pêşdadgehê bi terorîst binav kir. Hûn vê nêzîgahiyê vê helwestê çawa di Helsingînîn? Berê her tiştekê silav û rêzê ji bo bîrevanê ve yên ezîz ser ekranal me dinêrin. Rastî du Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bêtalihiyekî gelekî mezin û bêrûmetiyekî gelekî mezin hemberî gelê Kurd kir. Rastî em wî wekî Serokkomarê Tirkiyeyê ne wekî serokê AKP'ye giştî digirin dest. Berku em bêjin navbera me û AKP da em du hevrekên siyasî ne. Hevrekê me siyasî qadên siyasetê de siyaseta demokratîk de ku nikare hemberî tevgera gelê Kurd siyaseta gelê Kurd a demokratîk bigire derfetên dewletê yê girtî destê xwe û hemberî gelê Kurd ji bo tasfiyekirina siyaseta gelê Kurd ya demokratîk pêkine viya sûçekî mezin e. Du ev suçê xwe li qadên navnetewî jî aşkera kir. Em jê re dibêjin serhişkar yanî dîktatör. Çima dîktatör e? Ji ber ku siyasetên cuda bi spor, akademisyen, siyaseta Kurd, muhalîfên Tirkiyeyê cuda cuda kesên azadî xas, sosyalîst, demokrat, sosyal demokrat û heta Müslümanên demokrat û Müslümanên liberal tu kesê qebûl nake. Du ew gotina wî ji hedê wî zêde ye. Kek lezgîn her wiha niha di welatên demokratîk tevekî ku te binav kirî li welatên demokratîk heta ku kesek di dadgehê de biryar li ser dernekeve ew kes bi tometa guhatî sûcdarkirin jî nikarê bête binavkirin. Serokkomar ew gotina giran li ser Selahattin Demirtaş got hesta medyaya Tirkiyeyê hesta kesayetên ku xwe weke demokrat û Tirkiyeyê binav dikin girêdayî vê helwesta Serokkomar îro çi bû? Yani wekûn dizanin piştî darbeyê Pazdê Tebaxê rewşa awarter Tirkiyeyê hate ragihandin û armanca vê rewşê jî rastî seranser tevgera Kurdiya demokratîk bû. Wekûn dizanin çarê mijdarê jî darbeyekî din hemberî siyaseta gelê Kurd hate darxistin û 11 milletvekiliyê me û hevserokên me yên giştî bi awayekî hovane dijberî demokrasiyê û ne awayên rewane hatin binçavkirin û revandin û rehînegirtin. Niha jî hêj dadgeh taze bi dar dikeve ew jî bi sosret du serokê giştiya AKP Recep Tayyip Erdogan diyar kir ku dadgeha Tirkiye darıza Tirkiye ne serbixweya dibin lingê wî dibin destê wî da diperçike û wî wekî xwedanî şûna dozger û hüküm birî. Ya din jî
irada 6 milyon nîv gelê Kurd irada ku bi rên wekî Tayyip Erdoğan jî û AKP, MHP, CHP parlamenterê ve çawa hatine hilbijartin bi vê awayî hilbijartinekê ku hatin hilbijartin irada 6 milyon nîv gelê Kurd hekaret û rencîdeyekî mezin li hemberî gelê Kurd berûmetiye kir û 6 milyon insan wekî tune hesab kirin û terorîst îlan kir. Aslında terörist kine terörist dagirkerên ser Kurdistanê ne. Kê Kurdistan dagirker kiriye, kê welatê Kurda dagirker kiriye, kê zimanê Kurda, çanda Kurda qedexe kiriye, kê Roboskî qetliam kiriye, kê Cizre, Silopî xera kiriye, kê niha heya bavê êrişên Efrînê dike û kê êrişê heta Beşîkayê heta Şengalê dike û sê parçeyê Kurdistanê niha lê digere têk bibe sera jî ji bo referanduma 25 îlonê jî gefal başûrê Kurdistanê dike ewin terorîst. Birêz botan her wiha ger girêdayî helwesta beramberî Kurdan, helwesta beramberî Kurdistanê gerem bigirine desta li gor di medyayê de jî derketî li gor agahdariyên heyî jî ku AK Partî li gel MHP pêşniyarek ji bo parlamentoya hazir kiriye di wê pêşniyarê de bêjeyên wekî Kurdistan wekî Amed hatine qedexekirin li gora agahdariya ku di destê me de heyî ku te bixwe di pirsnameyeke ku te pêşkêşî parlamentoyê kiriye di wê pirsnameyê de te coğrafya Kurd binav kiriye ji ber wê yekê ev pirsnameya te jî bi paş ve hatiye rêkirin. Ev helwest ya ku rastiya Kurdistan, rastiya navekî nikarbê qebûl bike di parlamentoyekî weke ya Türkiye'de ku muhalefet jî li wir heye. Helwesta wan çi ye? Belê. Belê, wekî dizanin dema bîstûyê gulana 2016 de destlênedana li ser parlamentera rakirina wê an jî êrişên ji derveyî sînor li hemberî Rojava û Başûrê Kurdistanê ve tezkere da jî CHP jî cihê xwe girt. Dema mijar dibe gelê Kurd û Kurdistan mixabin hemû siyasetên Türkiye û helwestên Türkiye û rêxistin û hizbên Türkiye mixabin li ser Kurda, li ser tunekirina Kurda, ser destkeftiyên Kurda wisa seranser îtifaqekê dikin. AKP piştî 2 sala radestî dewleta Kura Türkiye Ergenekon bû û pêra jî bi MHP ve îtifaqek çêkir. Bingeha vê îtifaqê li ser tunekirina gelê Kurd ne tenê Bakurê Kurdistanê hemen demê Başûr û Bakur jî statûyên Kurda ku pêş nekevin vana têk bibin. Ji ber vê ev îtifaqa nijadperest li hemberî gelê Kurd hatê avakirin heta niha nekarî li Bakurê Kurdistanê gelê Kurd têk bibe. Ji bo vê jî niha tev digerin wekî dizanin qayom hatin avêtin û destdanîn ser şaredariyên Kurdistanê heta peykerê Ehmedê Xanî û gelekî em bêjin ke tiştên ku rûmetên gelê Kurd îfade dikin bi destê ve qayoma hatin talankirin, hatin şkênandin û hatin hilweşandin. Niha jî dixwazin ku parlamentoyê de dem û dem dema em behsê Kurdistanê dikin navê Kurda û Kurdistanê tînin navên bajarê Kurda ku wekî Dersim, Amed em bilêv dikin vana jî qedexe bikin. Eve neçariya wana nişê dide. Yani hem gotinên Tayyip Erdoğan du derheqî êrişên derheqî birêz Selahattin Demirtaş şexsê wî da li hemberî hemû gelê Kurd û hem jî ev cerdî bi navê Kurdistanê qedexekirina wê daxwaza qedexekirina wê ku parlamentoyê da neyê lêvkirin ev di dinyayê da cîhanê da tiştekî sosret e tiştekî wisa tune viya hemû jî girêda vê îtifaqa eniya nijadperest e. Kekê lezgîn her wiha ji derbê eniya ku tu binav dikê ya AK Parti û MHP. Ji derbê vê eniyê her wiha partiya opozisyonê, partiya Komariya Gel bi navê dadweriyê cûreyek protestoyê birê bibir. Ew meşa protestoyê jî ji bo girtina parlamenterekî xwe Enis Berberoğlu got rojekê mêzek danî bû ser çiyayekî li Kurdistanê û çaya xwe ve dixwar digot ku hava eskerê me wisa li ser ketine ew meşa protestoyê li dar xistin ew meşa dadweriyê ku
CHP goتی سروک CHP goتی ایک و دوی بشدار ببین آلا ترک دوی لگلوان بی دوی وینی آتاتürk لگلوان بی و HDP جی پیشگری داوی مشه یعنی وی پارادوکس جی هون چاوا دینرین Naha ya rastî gunehê pozisyona komariya gel CHP gunehê pir zaf mitazej goyo hem tezkereyên hemberî beşên Kurdistanê parçeyên Kurdistanê yedin hem destnedana ser parlamenterê Kurd rakirina me hem em bêjin tevlîbûna mitinga hemberî darbe ku hesabekî li ser vê hesabê de hat kirin çona wî ya têkilehî Tayyip Erdoğan ji derve heştina me siyaseta me demokratik ya parlamenê hemû da vakara da imzaya wana heye em vana mahkum dikin me taze serî da ji got zaten CHP Partiya Komara Türk yol ser inkar û asimilasyona gelê Kurd hatiye vekirin partiya vê komarî bingeha wê de ev partiye ev rêxistina heye yani inkara gelê Kurd da û qirkirina gelê Kurd da imzaya xwe heye ji ber vê em ve zaten mahkum dikin ama wek gote kesê wekî Enîs Berberoğlu falan evana ev tiştedî ku rejima Türkiye diguhere Kemalizm diguhere û wekî em bêjin Tayyibîzm Türkiye rejimekî Selefî Sünnî cî dibe û nijadperestî li ser nijadperesta Tirk bi vî kirasê nijadperestiyê jî xwe dike û xwara telûke dîtin derketin kolana derkeftina kolana ji bo mafên demokratîk em cî dadbînin. Belê keklezgîn ger em werin ser referenduma serxwebûna Kurdistanê. Hûn weke partiyekî di parlamentoya Türkiye'de weke partiyekî mezin di wê parlamentoyê de referenduma serxwebûna Kurdistanê hûn şawa di Helsingênin nêzîkahiya we li ser referenduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê çi ye? Belê yani ez bi kurtasî habêjim ev meşa edaletê me heta noktekê alîkarî da û ceseret da ku CHP ev kêmasiyê xwe seraz bike fakat wekî din pirsgirêkiya CHP yani zêdetir me wisa hêviyê xwe girêdayî wana nekirine tevgera Kurd di vî warî de xwedî tercübeyekî mezin e bila tu kes hesabê şaş nekin mafên demokratîk kî bixwaze em heta noktayekê dikarin heker samîmî bin durust bin em alî em destek dikin û ya dijî girêdayê wana mijara referandumê 25 îlonê jî mafê gelê Kurd ê rewa 100 sal berî niha gelê Kurd hat qetilkirin ji Kurdistan hat parçekirin ji ber ku wê demê jî bedelên gelek girîn gelê Kurdan belê mixabin rêxistinkirin nebû em bêjin wê demê hezbên pêşengiya gelê Kurd bikin tu nebûn gelê Kurd vasa sala borî da gelek êş û azarê mezin û qetliamê mezin û nivşkujiyên mezin û koçberiyên mezin û êş û azarên mezin dîtin ku hemen demê care nekeve vê durum vê rewşê niha derfetên nû ji bo gelê Kurd vê 100 salê derketin 25 îlonê Başûrê Kurdistanê bo referanduma serxwebûna Kurdistanê em bi dil û can niha da pîroz dikin û alîkarî jî dikin lê belê divê kesên niha di kevlê gur kevlê berxadan wekî dosta xwe nîşanî me didin yanî dost dijminê bava nabe dostê kura divê em bizanin em va derdorê xwe jî vê heqîqetê bizanin duyemîn jî divê Başûrê Kurdistanê Parlamena Kurdistanê demekê ji demekê zûtir bê vekirin ji bo zêdetir navnetevî ku rewakirina serxwebûna Kurdistanê Belê keklezgîn min dixwest ez li ser wê babetê em ez rawestim ku kargeriya referenduma serxwebûna Kurdistanê encamdana referenduma serxwebûna Kurdistanê ger bi serxwebûna dewleteke Kurdistanî encam bide bandora wê kargeriya wê li ser Bakurê Kurdistanê li ser parçeyên dinên Kurdistanê il gor baveriya te dê çi be? Sadat sad bêguman yani parçayekî Kurdistanê da geşedan kîjan alî ve biçe heker em bêjin têkçûnek jî biçe bandorê ser parçeyê din dike em çar parçe belkî kirim de çar parçe lê Kurdistan yeke gelê Kurd yek neteve yek zimane yek nivşe ji ber vê
ereni jî neyni jî qencî jî xirabî jî bêguman bandorê dike parçayekî Kurdistanê biborînin heker ku destkeftiyên mezin çê bin çi em bêjin federal bi çi xweserî be çi jî serxwebûn be mutlaka bandoreke erênî wê li ser parçeyên dî bikeve bibe moral wê baweriyê ji gelê Kurd çêbe ber ku baweriya gelê Kurd 100 sal berî niha hêviyê gelê Kurd hatiye eşkênandin baweriya gelekê hêviyê gelekê dema teşkêna ki armanca dagirkera ev e dagirker lê digerin hêviya serxwebûnê bişkêne hêviya rizgarbûnê bişkêne baweriya serxwebûnê rizgarbûnê bişkêne 100 sal berî niha ev tişte kirin niha ku hêviyekî wisa serxwebûnê xurt çê bibe ev referandûme jî qonaqeke wî ye sadan sal bêguman wê bandora xwe ser Rojhilatê Kurdistan jî Rojavayê Kurdistan jî Bakurê Kurdistan jî Kurdên Kafkasya Kurdên Ewropa Kurdên Rojhilata navîn Asya navîn hemû Kurdê cîhanê wê bandorekî ernî bike wê detewa Kurd baweriya wê ve çê bibe Belê birêz gotan her wiha netewekî bi xwe çêbû wê demê wê parçên dî jî geşedanên mezin ber bi azadbûnê ve wê çêbin. Birêz gotan her wiha ger em nîşandana vîna gelê Kurd, nîşandana îradeya gelê Kurd got 25 îlonê de dê xwe nîşan bike ji îradeya cîhanê re jî. Nêzîka hiya Tirkiye girêdayê referanduma serxwebûna Kurdistanê ya heyî ya Tirkiye nêzîka hiya wê hem di qada siyasî hem di qada raya giştî de hûn çawa din. Me berê niha ji got yanî Kurd kevlê berxê daye. Divê em baş bizanin başûrê Kurdistanê jî parçeyên Kurdistaniyê dice îroke pirsgirî pêşiya 100 sala ne niha Sedebad paxtê Sedebad tunzan 1934 hate imza kirin carê pêşengewê Tirkiye kir niha kesên desthilatdariya Tirkiye hezke bila xwe Müslüman bidin zanîn hezke ümetkar bidin zanîn hezke sünne bidin zanîn hezke demokrat hezke em bêjin layık nizanim çi xwe bidin zanîn bila bidin zanîn sosyalîst nizanim çi vana dewleta Türk bingeha wê ser inkar û red Kurdistanê û Kurda û neteva gelî Kurd hatiye avekirin. Ji ber wê divê tu kes hesabê şaş neke. Yanî dewleta Türk îro ne alîgirê Kurdistanekî azad e, ne alîgirê Kurdistanekî serbû xwe û Kurdistanekî em bêjin xweser û Kurdistanekî federal e jî. Yanî divê em vê baş bizanin. Daxwaza we ew e Kurd dana xwe bidin leşkerê wana bin û înşaatê wana da bixebitin. Kek lezgîn ger em helwesta HDP bigirin. Te dest nîşan kir ku HDP amadeye bi her awayî piştgiriya referanduma serxwebûna Kurdistanê bike. Di jiyanê de di pratikê de HDP dê çi xabata dê çi çalakiyan bike ji bo piştgiriya referanduma serxwebûna Kurdistanê. Gelê Kurd divê yekîtiya xwe xurt bike wê demê serxwebûn mümkün e. Belê yani HDP di jiyanê de di pratikê de dê çi piştgiriya referanduma serxwebûna Kurdistanê bike? Em Hindistanên hevserokê me yê nû hatiye hilbijartin Serpîl Kemal Bay jî anî ziman û gelek parlamenterê me jî ew jî vertînin ziman wekî parlamenterekî Kurdistanî dilê me Kurdistana azad dixwaze. Ew kesê Kurdistana azad û serbixwe û Kurdê azad nexwaze ew çavê û kore ye. Ew mejiyê wî felç he ez bêjim. Çi lazim e çi ji me dixwazin ji bo alîkarkirin û piştkirin û berevanî û piştvaniya Kurdistana serbixwe û azad em hemû xizmeta re amade ne. Em wisa bêjin yadin jî ji bo erênî hem Bakur hem jî Ewropa hem jî em bêjin qadên dîplomasiyê navnetevî de jî ji bo atmosferekî erênî, atmosferekî qenc, çavekî qenc qadên dîplomasî û devletên navnetevî jî baş lê binêre çi lazim e em ê ser vê esasî jî dîplomasiyekî erênî bimeşînin. Yadin jî em niha da kesê vî karê pîroz dikin em wana pîroz dikin fakat
ceredî dibare dikin yekîtiya gelê Kurd şert e ev karekî neteviye ev kare ne karekî hizbiye serxabûna Kurdistanê berjewendiyekî ser berjewendiyên hizbî re ye divê tu kes berjewendiyê xwe hizbî nedane pêşiya azadbûna gelê Kurd û Kurdistanê ji bo vê jî divê gelê Kurd esas bêgirtin îradaya gelê Kurd esas bêgirtin rexistinên Kurd demekê ji demekê zûtir divê hin nakokiyê nav xwe da bidanin aliyekê nakokiyê hizbî ev dema dîrokî ev çaxa dîrokî yani serdema dîrokî divê ji sed sala borî de em hemû ders derxînin gorî wê em tev bigerin û alîkarî bikin em ê ser gelekî spas bi rêzlezgîn votan parlamenterê wanî ê Partiya Demokrasiya Gelanî HDP got stûdya me Ankara'yê tulgel. Temaşevanên hêja vê awayê em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj heta bernameyek din a Basîroj her şavî.